Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro şeşê Tebaxê 2025 çarşem. Li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê Mustafa Karasu bû mêvanê bernameya taybet a televîzyona Medya Haber. Mustafa Karasu pêşî şehîdên fermana Sisiyê Tebaxa 2014 an bi bîr anî û wiha got, Armanca êrişa Sisiyê Tebaxê koqelandina civaka Êzidî bû. Li dijî vê HPG, YJA Star, YPG û YPJ berxwedaneke mezin kirin. Êzdî bi vê destwerdanê ji qirkirinê hatin rizgarkirin. Me di dîmenan de jî dît bê çawa pdk ji Şengalê reviya. Lê gerîlayan pêxira me digirtin û digotin em dixwazin biçin Şengalê. Hema bêje tevayî hêzên me yên leşkerî xwe li ser me ferz dikir ji bo biçe Şengalê. Heta bêyî destûra rêxistinê bi awayekî veşartî hin heval xwe gihandin Şengalê. Endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê Mustafa Karasu destnîşan kir, di encama vê berxwedan û helwestê de vîna xwerêvebirin û parastinê ya civaka Êzidî derket holê. Mustafa Karasu paşê berê xwe da rojeva sereke ya Kurd, pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Pêşî bal kişand ser biryara mafê hêviyê ya Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê a ji bo Rêber Apo. Dewleta Tirk hê jî têkildarî vê biryarê gavek neavêtiye. Bersiva dewleta Tirk a dayî Konseya Ewropa bê wate, ne rast û ne hiqûqî ye. Lê Devlet Bahçelî bi awayekî zelal got wê mafê hêviyê bê qebûlkirin. Divê Devlet Bahçelî li ser soza xwe bisekine û bihêle ku mafê hêviyê pêk bê. Ev tenê ne nêrîna Devlet Bahçelî bû. Nêrîna hevpara Erdogan-Bahçelî ango Îtifaqa Cumhur bû. Wê demê divê ev desthilat têkildarî mafê hêviyê ya pêwîst bike. Mustafa Karasu diyar kir ku ew alîgir û xwedî helwesta dewamkirin û biserxistina pêvajoyê ne û wiha got, Lê bi cih neanîna mafê hêviyê û pêknehatina rewşa şert û mercên kar û xebata azad ji bo Rêber Apo kêmesiyek mezin e. HPG Nereçê Fermandar Elî Serhed bi rêzdarî bibîranî. Navenda Ragandina HPG Nereçê bi daxuyaniyekê Fermandar Elî Serhed bibîranî û got, Hevrê Elî yek ji mîlîtanên bê westan endamê hêzên taybet bû. Ji roja ku tevlî nava refên tekoşînê bû heta kêliya şehadeta xwe, Bi kesayetiya xwe ya dilsoz, rast û kedkar, bi girêdana xwe ya bêhempa ya bi Rêbertî, şehîd û nirxên azadiyê re tekoşîn kir. Hevrê Elî di şerê li herêma Zapê ya Şehîd Delîl Batî de di tekoşîna li dijî hêzên dagirker de destan nivîsandin. Weke fermandarekî leheng bi hevrêyên xwe re tunelên şer pêş xist, girê Cûdî kire keleha berxwedanê. HPG Nereçê ji malbata şehîd û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîd wiha eşkere kir. Gürkan Ögmen, bi nasnav Elî Serhed, li Betlîsê ji dayik bû. Dayik Medya, bav Abdulkadîr. Di 29 Kanûna 2024 an de li Zapê şehîd bû. Hevrê Elî li navçeya Bedlîs Elcewazê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû, bi nirxên civaka xwe hate mezinkirin. Hevrê Elî demekê çû dibistana dewletê û çerxa asîmîlasyonê nas kir. Di cîwantiya xwe de weke her cîwanekî Kurd yê bi rûmet, di dema êrişên DAIŞ'ê de li ser banga seferberiyê ya Rêbertiyê di sala 2014 an de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê di eniya herî pêş de tekoşîn kir. Di operasyoneke şoreşgerî ya li qada berxwedanê ya Girê Amediyê de ji stûyê xwe birîndar bû. Piştî baş bû tevlî berxwedana dîrokî bû û derbasî qada berxwedanê ya Girê Cûdî bû û fermandariya tunelên Şehîd Yûnûs kir ser xwe. Hevrê Fermandar Elî zêdetirî sê salan li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bi îradeya fedayî ya Apoyî darbeyên mezin li dijmin xistin. Hevrê Fermandar Elî di 29 Kanûna 2024 an de di encama êrişeke namerdana ya dijmin de. tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Ji bo Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo were nîqaşkirin, siyaseta demokratîk civînên gel li dar dixe. Yek ji van yek ji van cîhan jî warê Rêber Apo Riha ye. Li Rihayê heya niha 280 civîn hatin lidarxistin. Civîna fînalê li gundê Rêber Apo Amarayê pêk hat. Civîn bi beşdariya hezaran kesî li mala ku Rêber Apo jê dayik bû pêk hat. Wêneyên mezin yên Rêber Apo, pêşengên Tevgera Azadiya Alî Haydar Kaytan û Riza Altun jî hatin daliqandin. Civîn bi rêzgirtina ji bo giyana şehîdan dest pê kir. Pêşî dîmenên Rêber Apo û merasîma gerîla ya çek şewitandinê hatin pêşkêşkirin. Aktîvîsta TJA'yê Sebahat Tuncel li wir xîtabî gel kir. Bal kişand ser komîsyona meclîsê û got, Birêz Ocalan ev komîsyon Birêz Ocalan xwest ev komîsyon ava bibe. Birêz Ocalan dibêje civaka demokratîk karê min e. Em baweriya xwe ne bi dewletê bi Ocalan bi xwe tînin. Em li kesî nanêrin em ê bi xwe bawer bin û civaka demokratîk ava bikin. Lê êdî divê dewlet jî hin gavan bavêje. Divê Rêber Apo û hemû hevalên me azad bibin. Divê polîtîkayên qeyûm were terikandin. Piştî axaftinan gel jî pirs û nêrîn û fikarên xwe anîn ziman. Qederî 45 roj in em kar û xebatên aşitî û civaka demokratîk dimeşînin. Ji we re gelek spas gelê Kurd û Tirk û Ereb re û hezar silav cardin Rêber Apo re. Hûn her hebin. Aslında silahlı mücadelenin bir tekrara dönüştüğünü ta 20 yıl önceki değerlendirmesinde var. Mecliste çıkacak yasa o açıdan önemli çünkü demokratik entegrasyon yasaları tam da bunu ifade ediyor. Dağdakilerin, sürgündekilerin, cezaevindekilerin gelip demokratik siyasete katılacağı bir süreci hazırlamak durumunda bu meclis. Bu yapılırsa önümüzdeki dönem çok daha önemli olacak. Yani zorludur. Öyle kolay olmayacak. Belki de önümüze yine engeller çıkaracaklar. Öyle şöyle bir söz yok. Hiçbir engel çıkmayacak. Her şey güllük gülistanlık yok böyle bir şey. Sonuçta ideolojik olarak farklı bir yerde duruyoruz. Önümüze engeller çıkaracaklar ama biz bu engelleri aşma azmi ve iradesine sahibiz diye düşünüyorum. Tüm karar metinlerinde vazgeçilmeyle kalır. Macîde Fetîh Rewşan a ku parêzereke Misrî û baweriya wê bi edaleta ji bo Rêber Apo nameyek şand. Parêzera Misrî Macîde Fetîh Rewşen dibêje, Tevî tecrîdê jî em dibînin îro ne tenê gelê Kurd li çar aliyên cîhanê gel xwedî li fikrên we derdikevin. Jinên ji welatên cuda yên Rojhilata Navîn ji bo piştgiriyê bidin pêvajoya aştî û civaka demokratîk ji Rêber Apo re name nivîsandin. Ev name bi riya ajansa Nûjinha ji raya giştî re tên parvekirin. Nameya parêzera Misrê Macîde Fetîh Rewşen bi vî rengî ye. Ji bo dengê ramana azad û edaleta radîkal. Ez van hevokan bi ruhekî germ û bi rêzdarî dinivîsînim. Dengê we ji dîwarên girtîgehê derbas bû. Bêdengiya dîwaran veguherand ramaneke xwedî îlhama rastîn û hişyariyê. Tevî tecrîdê jî em dibînin îro ne tenê gelê Kurd, gelên li çar aliyên cîhanê xwedî li ramanên we derdikevin. Em gotinên we yên li piştî dîwaran dixwînin. Ev gotin ne tenê qîrîna hêrsê, di heman demê de ezmûna berxwedanê fêmkirina azadiyê ne. Di van sed salên derbasbûyî de me dît ku pergala netew-dewletê ji pirsgirêkên Rojhilata Navîn re nabin çareserî. Lê em dibînin ku paradîgmaya we li ser pênaseya civakbûnê bi pêş dikeve. Paradîgmaya we bi ramaneke rexneyî û alternatîfeke mirovî li pêş me ye. Daxwaza min ew e ku rojekê tecrîd bi dawî bibe û deriyek ronî li pêşiya we vebe û ji nû ve diyalog dest pê bike, gavên ji bo aştiyê temam bibin. Hûn her dem girêdayî nirx û rêgezên xwe bin, bila gotinên we bedewî bin. Parêzera Misrî Macîde Fetîh Reşwan. Di çarçoveya Banga Aştî û Civaka Demokratîk de li navçeya Mereş, Celayê û Betlîs Tatwanê şahiyên gel hatin lidarxistin. Parlamentera Mêrdînê Salîha Aydenîz jî di nav de bi sedan kes beşdarî şahiyê bûn. Li ser navê rêxistina dem Partî ya Mereşê xêrhatina gel hat kirin. Salîha Aydenîz li vir xîtabî gel kir, bal kişand ser pêvajoyê û got, Em di demeke pir dîrokî re derbas dibin. Weke gelê Kurd me pir êşên mezin kişandin lê tu berdêl vala neçû. Tevî van berdêlên giran jî me her tim aştî parastiye. Bi pêşengiya Birêz Ocalan pêvajoyek hat destpêkirin. Piştî vê bangê gelek gavên şênber jî hatin avêtin. Divê êdî dewlet jî li gorî rihê demê gavan bavêje. Lê divê em aştiyê ji însiyatîfa kesî re nehêlin û bi berpirsyariya xwe rabin. Encex hingê dikare ev pêvajo bigihêje armanca xwe. Piştî axaftinan gel jî nêrîn û fikarên xwe anîn ziman. Li navçeya Betlîs Tatwanê jî meşa aştî û civaka demokratîk hat lidarxistin. Parlamenterê bajêr Huseyîn Olan jî di nav de bi dehan kes beşdarî meşê bûn. Gel bi stranên her ne pêş meşiyan. Paşê li ser navê girseyê Huseyîn Olan axifî û banga li her kesî kir ku ji bo jiyaneke azad û wekhev divê her kes piştgiriyê bide pêvajoyê. Piştî axaftinan gel derbar li ber dahol û zurneyê govend gerand. Çeteleya meha Tîrmehê 28 jin hatin kuştin, 25 mirinên bi guman. Li gorî daneyên ku ajansa ANF'ê ji çapemeniyê berhev kirine, di meha Tîrmehê de 28 jin û sê zarok hatine kuştin, 25 jin jî bi guman jiyana xwe ji dest dane. Ajansê diyar kir ku jin aliyê hevjîn, xizm û mêrên mêrên dest ji hev berdane ve hatine kuştin. Li gorî daneyên ajansê li Stenbolê pênc, li Amedê sisê, li Amasya yek, li Antalyayê yek, li Zonguldak yek, li Semsûrê yek, li Ardahanê yek, li Enqereyê yek, Meletye dudo, Bartin yek, Eskîşehîr yek, Muğla yek, Îzmîr yek, Mereş yek, li Mersînê sisê, li Denîzlî yek, li Edeneyê dudo û li Hatayê jî jinek hatine kuştin. Li Kurdistan û Tirkiyê dema jinek tê qetilkirin kujer nayên dîtin an jî nayên cezakirin. Rojîn Kabaîşî yek ji van kesan e. Rojîn xwendekara zanîngeha Wanê bû. Nişkeve winda bû piştî 18 rojan cenazeyê wê hat dîtin. Lê saziya Tiba Edlî lêkolîneke baş nekir û got xwe kuştiye. Lê ev gotin vala ye. Ne malbata Rojîn ne jî raya giştî vê gotinê bawer nake. Ji ber ku mirina Rojîn hîna jî bi guman e. Deh meh ser mirina wê re derbas bû lê hîna jî doza wê de tu pêşketin çênebûne. Malbata wê ev bi mehan e ji bo ku edalet pêk were berxwedana dikin. Dixwazin raya giştî piştgiriyê bide wan da ku kujera Rojînê were dîtin. Dayika Rojîn Aygül Kabaîş dibêje çi hatiye serê keça min em nizanin. Şev û roj xwe zulmîş dibin. Em dê kê biya weke qîza me kê bi me pê çi kir em dê nizanin. Tamam dene wê de divê di zilam hene feqet her du zilaman bi dene testiyan bigirin. Bi dene testiyan bigirin bir bir bêjin nabêjin ji me re tişkî nan destê me. Qîza min ji xwe çû oqilê kêf kir qazemîş kir çû oqilê oqilê lê sayî derneketin. Ji te bêjim ne midûr lê sayî derketin. Ne yurd ne ji te bêjim oqila wî em dawecîne li oqilê zî em dawecîne li yurda wî zî. Îro rojîn qîza teva bû qîza min tenê nebû. Ne rojîn tenê hema van gêcê ku dimirin temamî zî. Qîzê bavê xwe ne qîzê diya xwe ne dê dilê wan dişewitin dê digirîn. Ne gune ne. Bila bêjin bira dê negirîn. Heta li ku derê wan bigirîn ji te bêjim bihecin. İnşallah ji we pê de biqedînin. Û bira rojîna min bi xatirê derkeve ortê. Bira negere hinkî em zilhem. Çalakiya nobetê ya li Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê di bîstê Tîrmeha 2023 de ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dest pê kir. Çalakî di roja xwe ya 748 an de bi koma 146 an dewam dike. Nobet li saziya malbata şehîdan bi beşdariya xelkê wargehê dewrî koma nû hat kirin. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma 145 an hevberdevka Komîteya Malbata Şehîdan Sarya Marînos axivî. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Heke em nike geheştîne astekê xêra fikra rêbertiye berxwedana wî ya li Îmraliyê kirî û berxwedana gerîla şehîda ye. Heta azadiya gelê Kurd, azadiya gelê bindest em ê tekoşîn bikin. Û em ê ser doza şehîda û rêbertiyê her bimeşîn. Li Hesekê komxebata piştgiriya jinên Swêdiyayê, Hikûmeta veguhest ji parastina welatiyan berpirsyar e. Jinên Hesekê bi pêşengiya Platforma Çalakiyên Hevbeş li salona Mişwar ya bajêr komxebatek bi sernavê Bi hev re ji bo jinên Swêdyayê li dijî qirkirinê li dar xistin. Di komxebatê de zêdeyî 65 nûnerên Kongreya Star, Yekitiya Jinên Suryan, Toreya Fermandarên Aştiyê, Rêxistina Sawîşka, nûnerên partiyên siyasî û saziyên civakî amade bûn. Nûnerên Meclisa Jinan a MSD'ê, Koordînasyona Jinan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Koma Jinan a Zenûbya, Meclisa Jinan a Edaleta Civakî, Meclisa Malbatên Şehîdan, Meclisa Jinan a Sûriyê û kesayetên serbixwe jî beşdarî komxebatê bûn. Di rûniştina yekemîn de Cîgira Hevseroka MSD'ê Canda Muhamed axifî û got, Mixabin alozî û nakokiyên li Sûriyê dewam dikin. Desthilatdariya demkî ya Sûriyê jinên ku rola pêşeng ya avakirina Sûriyeya nû lîstine, li dijî çeteyên DAIŞ'ê tekoşîn kirine, ji biryarên siberojan dûr kirin û bi komkujiyan re rû bi rû hiştine. Pêwîst e desthilatdariya demkî ya Sûriyê rê li ber destdirêjiyên dewletên cîran bigire û li ser esasê pirrengî, wekevî û edaletê ji nû ve ava bike. Di beşa duyemîn de jî Rêveberiya Koordînasyona Jinan a Zenûbiya Nûr El Henef axifî û got, Jin rastî kuştin, revandin û koçberkirinê tên. Ev sûc bi zanebûn tên kirin û wekî alavekî tirsandina civakê tê bikaranîn. Piştre beşdaran dîtinên xwe anîn ziman û destnîşan kirin ku ew ê di her alî de destekê bidin parêzgeha Swêdiyayê. Piştî nîqaşan biryarên hatin girtin bi encamnameyekê ji raya giştî re eşkere kirin û gotin, Divê sûcên li dijî sivîlan bi taybetî li dijî jinan tên kirin bi dawî bibin. Divê desthilatdariya demkî ya Sûriyê bê cudahî erka xwe pêk bîne. Jinan bang li civaka navneteweyî û Neteweyên Yekbûyî kirin ku zextê li desthilatdariya demkî ya Şamê bikin da ku dorpêça li ser Swêdiyayê rake û korîdorên bi ewle bidin vekirin. Divê hesab ji kujer û kesên ku destê wan di komkujiyan de hene were pirsîn. Divê koçber vegerin cî û warên xwe û guhertina demografîk were redkirin. Roja Sêşemê li Xezayê 68 kes hatin kuştin. Teşkîlata Parastina Sivîl a Xezayê ragihand ku roja Sêşemê di êrişên Îsraîlê de 68 kesan jiyana xwe ji dest dane. Ji wan 56 kes dema li benda alîkariya xwarinê bûn hatin kuştin. Berdevkê Teşkîlata Parastina Sivîl a Xezayê Mehmûd Basal ragihand ku li başûrê Xezayê li Yûnûs li ber navendeke alîkariyê 20 kes di encama êrişa Îsraîlê de hatine kuştin. Li gorî Basal li bakurê Xeta Xezayê li herêma Zikîmê di encama guleyên artêşa Îsraîlê de 20 kesan jiyana xwe ji dest dan û zêdetirî sed kes jî birîndar bûne. Li navenda bajarê Xezayê jî şeş kesên ku di rêza alîkariyê de li benda xwarinê bûn. hatin kuştin û 21 kes jî birîndar bûn. Li aliyê din artêşa Îsraîlê jî îdia kir ku roja Sêşemê li bajarê Xezayê wan êrişeke guleyan nekirine. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.